هۆڵی شانۆی بۆڵشۆی لە مۆسکۆ. ئەگەر باسی شانۆ بکەین بێگومان ئەبێ باسی شانۆی بە نێوبانگی بۆڵشۆ بکەین لە مۆسکۆ کە یەکێکە لە نێودارترین شانۆکان لە دنیادا. دەڵێن لە ساڵی 1856 لەلایەن ئەندازیاری بە نێوبانگی ڕووسی ئەلبێرت مۆسکۆ دروست کراوە. ئەمە یەکێکە لە نێودارترین شانۆکان کە مێژوەکەی دەگەڕێتەوە بۆ ساڵی 1856 دەڵێن 100 ساڵ پێش ئەو کاتە دروست کراوە، بەڵام لە ساڵی 1856 تەواو کراوە. ئەنجا ئێمە فیچەرێکمان بۆ ئامادەکردوون با پێکەوە بینەریگەین. یەک ji şanoyên Rûsya herê binav û deng aletewayê cîhanê bêguman Bolşoy tê hejmartin ku li navenda Moskowê cih girtiye. Bolşoy ne tenê mezintirîn perestgeha hunerî ya li Rûsyayê. Şanoya Bolşoy li tewayê cîhanê weke sembola Rûsyayê mezin jî hatiye pejirandin. Her hunerdost xeyal dike ku herî kim carekê di jiyanê xwe de holên Bolşoyê ziyaret bike an jî têda temaşeya li şanoyekê bike. Divê mirov rihê sehneya dîrokiya Bolşoyê bihese û têbigêje. Mirov dikare wê ruhî bi wê enerjiyê, dîroka xwe, kültura xwe û mîrata xwe hîn zêdetir fam bike. Dema ez dikevim Bolşoyê, ez pê dihesim ku ez beşeke welatê xwe me, beşeke dîroka wê û kültura wê me. Tiştên ku me di dibistan û zanîngehê de dixwendin, di hundirê vê avahiyê de zindî dibin û ez xwe di nava wan bûyerên dîrokî de dibînim û ev yek pir binirxe. Roja îro Teatra Bolşoy ji me re tam di wê rewşê de hatiye parastin ku sala 1856 ew li gorî projeyê mîmarê navdar Albert Kavos hatibû avakirin. Balam di wê salê de tenê avahiya nû ya teatrê hatibû avakirin. Lê şano bi xwe 100 sal beriya wê dest bi fealiyetê kiribû. Di sed sala hejdan da terza jiyana Rusan bi tevayî ketibû bin bandora meylên romantîkiyên Ewropî û ji bo zadeganan serdana şanoyê bi taybetî ji baloyê ciyê pêşandana torîniya xwe û astexweyê bilind a Çînê xwe an ku Ewropî bûna xwe bû. Lewma jî zadeganan Rûs pir bi kêfxweşî de hatin Teatra Bolşoy. Yekemîn şanoya li pêş aristokrasiya Rûsan ji aliyê Şahzade Pyotr Urusov ve sala 1736 hatibû rêxistin. Şahzade Urusov pisporê ciwaniyê bû û dixwast ku hunere ciwan bigihîne zadeganên Rûs. Premierê yekemîn balê ku hemû akterên wê qerwaş û xulamên Urusov bûn, siyê çileyê sala 1780 pêk hat û ji vê demê jî yekemîn şanoya Rûsî hat deserdînê. Di maweya salan de hem jiyana şano û şanogerî hem jî dirûgê awahiya Bolşoy bi xwe hatiye guhertin. Lewra awahî sê caran bi tevayî şewitiye û her car jî ji nû ve hatiye avakirin. Di salên duyemîn cengê cîhanê de Koma Bolşoy mîna hemû dezgehên girîngên dewletê ber bi Sibîryayê hatibû tehliyekirin û awahî bi xwe jî mîna Kremlînê hatibû nixumandin ji ber tirsa bombardmana Naziyan. Lê dîsa jî bombeyekê lê ketibû herçend awahî bi ziyanekê biçûk jê filîtibû. Li ser sehneyê Bolşoyê bi berdewamî navdartirîn berhemên dahiyên mîna Mozart, Çaykovskî, Wagner, Rahmanînov, Bellini û gelek bestekarên din têne zarvekirin. Yên ku navê wan ketiye fona zêrîna mîrata kultûrî ya cîhanê. Hola Bolşoy ji 5 qetên mezin pêk tê ku bi mexmera sor û bi zêravê hatine xemilandin. Bi carekê de 1768 temaşevan dikarin lê cih bibin. Dema ku nif şanû digihêja asta temenekî diyar, ew êdî bi xwe pêwîst dibîne ku guhdariya mûzîka klasîk bike, temaşe li opera û balayê bike. Îro gelek ciwanên me dansa klasîk jî fêr dibin.
و او جی دگهیجن وی قناعتی کو دوی سردانا شانو یا بولشوی بکن کو ده آستا جهان ده تیناس کرن و به شوازه که زندی تماشا لهونه میا دیروکی بکن. посмотреть вживую. ناوی بولشوی جالی هنردوست و تماشاوان قدرناس و هر تم به شانوین جهانی ین مینا لا سکالا، گراند اوپرا و لا فینیچی را به این رزه دا تکشاندن. جوخا حتی که تماشاوان هشمند این که حج هنر دکن هبن شانویا بولشوی جه به هر زنده و تخص کره بینه. کمیشه داده رو داو. موسکو